Roja Bêgorebûnê her sal di 17 Gulanê de li seranserê cîhanê tê pîroz kirin. Ev roj şansek e ku hûn lingên xwe ji gorên teng azad bikin û bihêlin ku tiliyên we hinekî hewa werbigirin. Lixwekirina goran rêya herî baş e ku lingên we her dem germ û nerm bimînin. Lê gorê carinan dikarin nerehetî bin nemaze di havîna germ û germahiyê de. Lixwekirina gelek goran, ihmalkirina pakjiya goran û lixwekirina goran ku ji materyalan mezinahiya xelet hatine çêkirin, dikare bibe sedema pirsgirêkên wek verimandin û êş, terbûna zêde, bêhna lingê nebaş û heta enfeksiyonên fungî. Bijîşk her wiha wekî beşek ji şêwazek jiyanek saxlem rêvekirina bi lingên tazî pêşniyar dikin. Bi taybetî zarok divê heta ku mimkun be bêyî metirsiya xişandin û birîndarbûnê, bi taybetî li malê bêgore û pêrot bin û pozîsyona rast a tiliyên xwe di tevahiya jiyanê de biparêzin. Ew metirsiya birînên lingan kêm dike ku hin ji wan tenê bi emeliyatê têne rast kirin. Îca îro her niha lingên xwe ji zindana gora azad bikin û kêfê bikin.